Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 31 Tîrmehê 2025 pêncşem. Li Brukselê saet 11 li Amedê 12 gudarên hêjemê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Bi pêşengiya nûnerên dem Partî, TJA û DBP civînên Aştî û Civaka Demokratîk dewam dikin. Di vê çarçoveyê de li gundê Melîs bernama Bermana Jêr û Bermana Jor ê navçeya Elkê ya Şirnexê civînên gel hatin lidarxistin. Parlamenterê dem Partî yê Şirnexê Mehmet Zekî Îrmez jî tevlî civînê bû. Civîn ji bo cangoriyên azadî û demokrasiyê bi rêzgirtinê dest pê kir. Piştî rêzgirtinê parlamenterê dem Partî yê Şirnexê Mehmet Zekî Îrmez li ser pêvajoyê nirxandin kirin. Welatiyên tevlî civînê bûn jî fikrên xwe anîn ziman û bi nîqaşên li ser pêvajoyê civîna gel bi dawî bû. Ji xwe bawer bin, ji rêxistina xwe bawer bin, ji pêşengê xwe bawer bin. Em ê ev sedsala ku em dikevî tê de ne hema li parçeyekê tenê, li hemû parçeyên Kurdistanê ji em ê destkeftiyên xwe biparêzin, em ê xwe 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 rêve bibin, bi hebûna xwe, bi nasnama xwe, bi zimanê xwe, bi çanda xwe û bi hemû gelan re. Riya demokratîkbûnê ji avakirina eniyeke demokrasiyê ya berfireh derbas dibe. Hevserokê Nav Berlînê Huseyîn Yilmaz Rêber Apo ji ANF'ê re nirxand û got, Divê dewlet dev ji polîtîkayên înkar û zextê berde. Bêyî avakirina eniyeke demokrasiyê ya berfireh aştî ji demokrasî jî ne pêkan e. Huseyîn Yilmaz destnîşan kir ku perspektîfa Rêber Apo ya çareseriyê perspektîfeke berfireh e û ji bo çareseriya demokratîk jî divê bi seferberî kar bê meşandin. Yilmaz îşaret bi diyaspora Kurd ya li Ewropa û derdorên demokrasiyê kir û got, Kurdên li Ewropayê ji meka ji mezinkirina tekoşîna civakî û xebatên civaka demokratîk berpirsyar in. Ji bo vê divê tev seferber bibin û rola xwe bi rola xwe rabin. Huseyîn Yilmaz herî dawî wiha got, Divê dewleta Tirk di vê pêvajoyê de jî berpirsyariyên xwe nereve. Divê vê derfeta dîrokî winda neke. Êdî hatiye fêmkirin ku pirsgirêka Kurd ne bi zextê, bi riyên demokratîk dikare were çareserkirin. Divê hem têgeha terorê terk bikin hem terora dewletê bi dawî bikin. Divê komîsyona ku wê li meclîsê were avakirin demê winda neke û ji bo çareseriyê qanûnan sererast bike. Rewşenbîrên Til Temirê, Em ji ramanên Rêber Abdullah Ocalan îlhamê digirin. Rewşenbîr û nivîskarên li bajarê Til Temirê derbarê ramanên Rêber Apo de axivîn. Nivîskar Buşra El Îsa got, Dema ku em lêkolînên Rêber Abdullah Ocalan ên li ser jinan dixwînin, em dibînin ku em xwediyê projeyeke berfireh a azadiya jinê û civakê ne. Em wekî nivîskar û rewşenbîr ne tenê dixwazin wî bibînin lê di heman demê de dixwazin projeya wî bi nivîsên xwe bînin ziman. Akademîsyen Fadil Şûrtazî jî got, Rêber Abdullah Ocalan em fêr kirin ku çawa em dîrokê û çawa wêjeyeke rastîn binivîsînin. Hevdîtina bi Rêber re mafekî mirovî û çandî ye ji bo gelê herêmê. Rewşenbîr Madlîn El Ebîd jî ev tişt anîn ziman, Em dixwazin bi Rêber Abdullah Ocalan re hevdîtinê bikin. Ji ber ku em bawer dikin ku azadiya wî mifteya çareseriya krîzên Rojhilata Navîn e. Serdana şîna gerîlaya YRK'ê Zîlan Esen hat kirin. Gerîlaya Yekîneyên Parastina Rojhilatê Kurdistanê YRK'ê Zîlan Esen Arîn Xoser di 25 Tîrmeha 2024 an de di şerekê li dijî hêzên dagirker de şehîd bû. Piştî ragihandina şehadeta Zîlan li navçeya Mêrdîn Xoserê taxa Atatürk li mala malbat li mala malbata Esen şîn hat danîn. Rêvebirên me Mebya Der û bi sedan kes ji navenda Mêrdîn û navçeyên wê çûn serdana mala şînê û dirûşmeya Şehîd Namirin berz kirin. Piştî rêzgirtinê li mala şînê hevseroka Mebya Derê Makbule Ökmen axifî û ji malbatê re sersaxî xwest. Piştre parlamentera dem Partiyê Salîha Aydenîz axifî û got, Banga Rêbera Poya Aştî û Civaka Demokratîk bandor li Tirkiye, çar parçeyên Kurdistanê û herêmê teva kiriye. Gelê Kurd bersiv daye pêvajoyê. Divê dewlet û desthilatdariya Tirkiyê bi lezgînî bersivê bidin û gumanên gelê Kurd ji holê rakin. Welatiyan jî di axaftinan de sersaxî ji malbatê re xwestin. Li Hesekê ji bo du şehîdan merasîm hat lidarxistin. Şervanê Hêzên Komandos Ebdulrezaq Sekran di 28ê Tîrmeha 2025 an de şehîd bû. Gerîlaya HPG'ê Jiyan Xelîl Meîş bi nasnav Bêrîvan Hesekê jî di 29ê Nîsana 2019 an de li Herêmên Parastina Medya şehîd bû. Ji bo her du şehîdan merasîm hat lidarxistin. Girseya gel cenazeyê Ebdulrezaq bire Pakrewangeha Şehîd Dijwar ya gundê Dawûdiyê. Piştî rêzgirtinê Hevseroka Meclîsa Malbatên Şehîdan Gul Mihemed axifî û got, Bi saya şehîdan Rojhilata Sûriyê bûye ciyê ewleyiya Kurd, Ereb, Suryan û hemû pêkhateyan. Heta ku yekitiya van gelan hebe dijmin wê nikaribe gelan têk bibe. Piştre endamê Meclîsa Leşkerî ya Eyaleta Hesekê Brûsk Hesekê axifî sersaxî ji malbatê û gel re xwest û got, Em ê bîranînên şehîdên xwe bi serketinê tacîdar bikin. Xwişka Şehîd Bêrîvan Hesekê Cîhan Meîş jî axifî û behsa kesayeta Şehîd Bêrîvan kir û got, Em bi şehîdên xwe serbilind in. Bila dijmin zanibe ku em ê heya dawiyê li pey şopa şehîdên xwe bin. Piştî axaftinan wesîqeyên her du şehîdan hatin xwendin û radestî malbatên wan hatin kirin. Canaze bi dirûşme û tililyan hat veşartin. Civîna MGK bi dawî bû. Konseya Ewlekariya Millî MGK li hev civiya. Piştî civînê belavokek ji şeş xalan hat weşandin. Belavok cih dide pêvajoya ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd û pêşketinên li Sûriyê. Di civîna MGK ku di serokatiya Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan de pêk hat de, pêvajoya ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd tê meşandin û pêşketinên derveyî Tirkiyê hatin destgirtin. Piştî civîna ku sê saet û 45 deqeyan dom kir, belavok hat weşandin. Di belavoka ji şeş xalan de bi peyvên Tirkiyeya bê teror behsa pêvajoya aştî û civaka demokratîk tê kirin û tê gotin ku ew ê gavên bi îstîqrar û bi lez ber bi hedefa mîlî ve biçin. Her wiha tê diyarkirin ku ew desteka ku ji hikûmeta nû ya Sûriyê re berdewam dike û ew ê li Sûriyê girîngiyê bidin astengkirina her cure xebatên ku cihêkar û cihêxwaz. Kampanyaya bi hev re ji bo parastina jinên li Swêdyayê qirkirinê hat destpêkirin. Platforma Çalakiyên Hevbeş ya Jinên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê li Stadyuma Qamişlo daxuyaniyek da û kampanyaya jinan ragihand. Kampanyaya ku bi dirûşmeya Bi hev re ji bo piştgiriya jinên li Swêdyayê li dijî qirkirinê hate ragandin, bi zimanê Kurdî, Erebî û Suryanî hat xwendin. Di daxuyaniyê de hate gotin ku Sûriye di qonaxeke metirsînî re derbas dibe û wiha hat gotin, Hêzên çekdar li dijî sivîlan, bi taybetî li dijî jinan êrişên bêexlaqî dikin. Em Platforma Çalakiyên Hevbeş ya Jinên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê radigihînin û dibêjin, em ê piştgiriyê bidin jinên li parêzgeha Swêdiyayê. Em ê li dijî sûcên sîstematîk tekoşînê bikin. Di daxuyaniyê de îstatîstîkên kuştina di nava heşt rojan de hatin rêzkirin û wiha hate gotin, Di heşt rojan de 1386 kes hatin kuştin. Ev hejmar eşkere dike ku tiştên li Swêdyayê dibin encama siyaseteke sîstematîk e. Armanc jî ew e ku îradeya gel tune bikin û hegemonyaya tundraw serdest bikin. Divê komîteyek bê alî lêkolînekê bike û kesên sûc kirine werin cezakirin. Divê parastina jinan, parastina rûmeta wan û mafê wan were misogerkirin. Em îro dest bi kampanyayeke ji bo parastina jinan didin destpêkirin. Armanca vê kampanyayê ew e ku dengê jinan li hemberî van sûcan bilind bike. Çalakvanan heft xal rêz kirin û gotin, Em daxwaz dikin ku demildest agirbestek were ragihandin û birînên gel werin dermankirin. Divê korîdorên mirovî werin vekirin, sivîl, jin û zarok bikaribin ji deverên şer bê gef û tirs derkevin. Divê desthilatdariya demkî ya Şamê bi erka xwe rabe, sûcdar werin girtin û cezakirin. Divê rê li ber koçberkirinê were girtin û kesên koçber bûne vegerin ser cih û warên xwe. Li kampa Holê du çeteyên DAIŞ'ê hatin girtin. Navenda Ragandina YPG'ê ragand ku di operasyoneke hevpariya Qesede û Koalîsyona Navneteweyî de du çeteyên DAIŞ'ê li kampa Holê ya Hesekê hatin girtin. Di daxuyaniyê de wiha hat gotin, Ev her du kes ji karên ewlehiyê yên DAIŞ'ê yên di nava kampa Holê de berpirsyar bûn. Her du serçeteyan di dema borî de li Iraq û Sûriyê wek emîrên DAIŞ'ê kar kiriye û di êrişên terorîstî de cih girtine. Her du çeteyan di nava kampa Holê de jî hewl dida nîzama ewlehiya DAIŞ'ê pêk bînin û ji bo vê xebat dimeşandin. Ji bo têkbirina şaneyên DAIŞ'ê û pêşîlêgirtina terorîzmê li herêma me em ê hewldanên xwe kêm nekin. Gudarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.